گوندê Twês gundekî Kurdî yê parêzgeha Helebê devera Ezazê yê ji êla dîdanin ji yek bavpîrînê mervantiya wan bi gundê Qolsrûc û Tehanê û Sosinbat û Şedûd û Eblar heye. Neşteciyê wê nêzî 650 kesînê panava gund jî 1200 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 23 kîlometr û dûrî Ezazê ji hêla Rojhilat 27 kîlometr û dûrî Mareyê ji hêla Rojhilat 10 kîlometr. Gund navdar bi çandiniya genim û ceh, nîsk û kemûn û darên zeytûna tirî hejîr xwedîkirina pez jî dikin û penêr jî çê dikin û rûnê de wara. Piraniya neşteciyê gund di Meqleyê Kevir de kar dikin li derdora gund û Helebê. Beşek jî ji xortê gund li Helebê kar dikirin, dwarê terzîtiyê de û fîrmat kar dikirin. Gund kevnarê derdora wê şikeftinî hene tên girê didin gundê Tilçîçan û Qeramil wek godeverek leşkerî bû tê gotin got dema Romanî û Bîzantiya de berî wan bû, dema xoriya de bû. Gund işkence dît wan pevçûnê di navbera rejîmê opozisyonê û piştre di navbera opozisyonê û Daişê de taybet gava Daeş destê xwe danî ser gund 2 sala hemû cûreyên nemirovatî bi ser gund dikirin wek govşevê êrişî malat kirin, girtin dikirin, serjêkirin dikirin û xelk bi dar ve dikirin û wan dihiştin serê wan jêkirî û li panava gund û kesnî ji gund ji hene hîna jiyana wan nexuyaye. Digotin Kurd gawirin destpêka 2017 de wilo pevçûnek tiyatro çêbû di navbera temsîlî çêbû di navbera Daeş de û ev çeteyên bi ser dewleta dagîrker Tirkiyê de gundî dîsa ji gund derketin çûn devernê aram. Ev çeteyên bi ser Tirkiyê destê xwe danî ser û Daeş jî çû bi hêla Babê de gundî vegeriyan lê gund talan bibû wêran bibû hatibû dizîn. Tanha gund dibin destê çeteyên opozisyonê êgo bi ser Tirkî ve û işkenca gundiya berdewam e. Ev agahî ji hêla kesekî ji deverê gihiştin me û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.